ئیدی ئیران ئەتۆم گروپا 5+1 نەماتێ بهێستن بە بەردەوامی دراگەاندنێدا پشتی ڕێکەفتنە لۆزان di navbera Tehran û Rojavada derbarê dosyeya atomya Îranê û ev rêkeftin dê derî li ber bihêzbûna aboriya Îranê ve bika ku ji destpêka sizayên aborî ve di sala 2006 da rastî zererên mezin bûye. Niha û lê gorî rojnameyên navxweyî Îranê 50 milyar dolarên Îranê di bangên navdewletî de hatine bilûkirin, 12 milyar li Amerîka û 35 milyar jî li Ewropa û 3 milyarên din jî li welatê Asyana. û tê pêşbînîkirin piştî rêkeftinê ev qasapera ji bo Îranê bên vegerandin bê mercek û Îran babend bê rêkeftinê. Herwiha rêkeftina Lozan dê fişaran lê ser aboriya Îranê kêm bika, bê taybetî herdû kertên petrol û gazê ku di serdema dorpêça aborî de berhema petrola Îranê ji 3 milyon bermîlan di rojekê de kêmbûbû bo 1 milyon bermîl. Ev yek jî wa kir ku dahata giştiya Îranê ji 110 milyar dolaran salane kêm bibe ji bo 40 heta 45 milyar dolaran. Wav kêmbûna dahata Îranê bi awayekî suştî bandor lê ser diravê Îranê çêkir. Goberê 1 dolarê Amerîkî dikir 750 tomenê Îranî. Lê di ber dewamiya dorpêça aborî da û dê qonaxa yekem de wata 2011 tomenê Îranî daketin bi xwe vedît. 1 dolarê Amerîkî beramber bû bi 1150 tomenê Îranî û dê qonaxa duwem da wata 2012-2013 1 dolarê Amerîkî beramber bû bi 1300 tomenê Îranî. Sizayên Rojava li ser aboriya Îranê vedigerin sala 2006 dema dosyeya atomya Îranê bo civata asayişa navdewletî hat şandin. Dê sala 2011 û 2012 da ev siza bihêztir bûn bi taybetî sizayên Amerîkî bo ser petrola Îranê. İbrahim Adem, NRT